Niha çi dikin jin û mêr? Kafê jina xwe selfî dikişênin û jina wî dikenê, dinanê jina wî hemû li derva û fotrafê jina xwe tavêje Facebookê. Fotrafê jina xwe dênê WhatsAppê. Êdî dinya alem ji xwe re fotrafê jina te dimêzênê û alem mezin dike. Ka fotraf çilo ye? Ya guhana li çarşiyê tu jina xwe bi hev re li sûkê hûn derbas bûn. Zilamek hat ji te re got ya got ka fotrafekî jina xwe bide min bila bi min re bê. Fotrafekî jina xwe bide min bila min re be ez ê ji xwe re cana lê mêzênim. Got jina te zaf xweşik a ez dixwazim hema fotrafekî jina te bi min re bê. Yan tî li wê dê û herê cem jina te. Ji jina te re bêje bê ka fotrafekî xwe bide min ez û te em ê fotrafekî xwe bi hev re kişênin. Û jina te jî fotrafê xwe bidiyê da. Tê jî qebûl kê. Tê bi wî zilamî de jî şer bikê û tê bi jina xwe de jî şer bikê. Tê bê çawa tu fotrafê jina min dixwazî? Û tê jina xwe re jî bixeydî tê bê çilo tu fotrafê xwe didê zilamê xerîb? Wilo ne wilo ye? Wilo ye. Mesela ev heqîqeteke tehl em dibêjin. Qusûrê nemêzênin. Em ê rastiyê bêjin. Înnallahe la yestehî mînel heqqî. Tişta ku heq bê, Xwedê û pêxember gotibê, Xuda ji gotina eşkerekirina heqiyê fêt nake. Em ê bêjin. Divê ku em fêt nekin, em netirsin. Mezin bi vî hawayî ku yek fotrafê jina te ji te bixwaze, ji jina te fotraf bixwaze tu nadî de. Ne wilo? Tu wî bikujî. Tê şer pê de bikî. Ê pane vaye tu bi destê xwe bi destê xwe. Tu fotrafê jina xwe dikişênê û tu tavêjî ser profîlê xwe yî WhatsAppê. Tu fotrafê jina xwe tu bi destê xwe tu tavêjî Facebookê. Ava êdî ne kete destê zilamekî de, kete destê dinya alemê de û di berîka her kesî de saeta ku bixwazin kanin ji xwe re li jina te mêzênin. Ev ne ev tiştekî heram a. Îslam vê qebûl nake. Gelî mislimanan qusûrê nemêzênin. Ev nexweşî bi me hemû re heye. Ev nexweşî bi ji vîrûsê pîstir a. Ji kansêrê pîstir a. Ya û zirara kansêrê li dinyayê didê min. Lê zerara vê gunehî li axiretê didê min. Bila nexweşiya dinyayê be bila ne ya axiretê be. Gelî temaşevana fotoğrafê pîrekê xwe nedênna Facebooka. Yani gelî misilmana tiştekî zaf guneha. Êdî ji xeynê fotoğrafa tiştekî girantir û xirabtir em dikin. Gelî temaşevana em ê va heqîqeta bêjin qusûrê nemêzênin xwişk û birayên hêja. Xwedê pêxember gotiye mecbûr em jî bêjin. Xwedê ji gotina heqiyê fêt nake. Êdî em ê pîreka xwe xemilênin, xweşik kin, keça xwe, bûka xwe. Em ê bine duyîn salonî, govendê û reqsê. Kemaçecî jî em tênin. Ew kemaçecî jî waqa kilamê fehş. Behsa singê pîrekê, behsa çavê pîrekê, behsa filan devera pîrekê, bêvan devera pîrekê. Û êdî dike li kemaçê dide û ew pîrekê me jî nîvtazî. Heta vê dilê milqot, şalê wa teng, etekê wa ser kabokê, singê wa li derva û êdî singê xwe bihejênin. Rastî ya. Û êdî wê bidine kamerayê, vîdeo qeyd kin û bidine canlı yayînê, dinya alem wê ji xwe li reqsa jina we mêzênî. Li reqsa keça we mêzênî. Ev guneha heram a. Îslam vê qebûl nake. Heke misliman bin dibê ku em xwe ji vî tiştî dûr bikin. Gelî temaşevana. Gelê xwişk û birayên Misliman. Ya go yek were mala te. Bê ka bake bila keça te jina te werin hema di deqa xwe ji min re bireqisênin bihejênin. Ka bê ma çilo direqisin. Ya dixwazim go wilo jina te ji pêr min ve bireqisê. Ka keçê bakê keça te bê ka were. Nizanê go tu yê bê qeyd bê ka avekê ji min re bêne. Keça te hat jina te hat. Xeyr a, ya ka me di deqa li vê dirê di nîvê odê de ji min re bireqisin. Tê çi bikê? Tê çi ji wî mêvanê xwe bikê? Tê rabiyê de tê wî bikujê. Ne wilo? Tê bikevê ser dilê wî de ya tê wî kujê ya wê te kujê. Û tê wî ji mala xwe bikê der. Wilo ye ne wilo ya? Aa. Ya ma çima tu wilo pê de dixeyîdî? Çima tu lê didê? Wala jina min re gotiye ka bireqisa. Ji keça min re gotiye ka ji min re bireqisin ez ê ji xwe re li we mêzênim. Ê ya Tu wilo bi wî şekilî tu dixeyîdê. Ê baş e aferim, bixeyîda. Lê êdî siba daweta min ê çêbe ez ê bakim ez ê bê wene dawetê. Ez ê bê wene daweta kurê min. Wene daweta min ez ê kaxe çi navê wê qirt. Ez ê kaxezê ji we re şêne ez ê bê wene daweta min. Êdî tu bi destê xwe. Tê keça xwe û jina xwe tê xemilênê, xweşik kê, bibê quafêr û zêr û mêrê wê pê vekê û wa qiyafetê rût û tazî tê lê kê û tê kê rex xwe de di erbê de siwar kê û tê hênê daweta min, tê hênê wê duyîn saloniyê û qemera min jî min qemeraman jî aniya û ji xwe ne hewcê qemeraman a. Her kes bi telefona xwe dike canli yayînê de û tê jina xwe li wê de ji pêr sed însanî, 200 însanî ve û ji pêr wa kemaçeciya ve tê reqisênê û yê kine vîdeo qeyd bikin dunya alem wê li reqsa jina te mêzênin. Ê ne eynî mesele çêbû. Ê ha Eliyê keçel ha keçiyê keçelê Elî. Ferq çi ye? Ha bi wî şiklî jina te jê re reqisî li mala te û ha te wê bire duyîn salonî jina te jê re reqisî ji xwe hê xirabtir û hê qemmehtir e. Pê qusûrê nemezênin pêxember ji ba re dibêje çi? Dibê deyyûz. Deyyûz mana çi ya? Ev ne ez dibêjim. Pêxemberê Îslamê ew pêxemberê aniya pêxember dibê ew Deyyûs kî ya? Ew ê ku jina wî ji pêr xelkê ve xwe rût û tazî bike û xelk li jina wî mêzênin û xwe bireqsênê, bihejênê û wilo jê re nexem be, xîreta wî, namûsa wî qebûl bike yanî wilo jê re normal a. Pê nêşê, pê adê. Pêxember ji van re dibê hûn deyyûz in. Dibê deyyûz jî bêhna cenetê nakin. Bêhna cenetê jî bi qonaxa 500 salî ye. Yanî ev însan 500 salî dûrî cenetê ye. Heta cezayê xwe wê deyûstiyê nebûrênê naçe cenetê. Ya gelî temaşevana. Wa dawetê wilo ne dawetê İslamê na. Em jinê xwe keçê xwe em wilo nîvtazî nûrûtî em nebine wa dawetê wilo zilam û pîrek nav hev de bikin. Ya got ana yek behsa singê jina me bike. Ji pêr jina me ve behsa singa bike. Em ê pê de nexeydin, belê. Ê em dibine duyîn salonî, em dibakine kemaçecî wa mitirba ê gul kemaçê didin. Ew kilamê mitirba ew ê gul ber kemaçê lê didin. Behsa singê pîreka nakin. Ew kilam îdî hûn hemû wa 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 guhdarî kiriya. Û êdî sing û berê ed sing û berê wê de halo û sing û berê jinikê halo û li kemaçê dê. A êdî hûn jî xwe direqisênin. Û kemaçecî serê xwe tênê ber singa. Dirajê li kemaça xwe didê û wan li xwe nêzîkî pîreka dikê û pîrek li hawîrdorê wî kom dibin. Û wa paqa, wa çaqa û wa singa jê re dihejênin. Ya û namûsa we çilo qebûl dike ya û. Ana gelî zilama wextê ku hûn li wa pîreka dimêzênin, şehweta we tehrîk dibe nabe. Yan yekî ku bê tehrîk nabin virra dikê. Yan ne mêr e ne zilam e yan jî derewa dikê. Ê bê tu çilo wextê ku tu li wa govend û reqsa tu li wa jinê xelkê tu dimêzênê şehweta te tehrîk dibe û ê eynî wilo ew zilamê dî jî li jina te dimêzênin jina te jî şehweta wa tehrîk dikê. Gelî temaşevanan. Gelî misliman. Gelî bira. Gelî xwişka. Haya me ji me hebe. Xwedê Teala wê tofan û belayê mezin bi ser me de şiyênê. Ev guneh ji me re namênin. Ev keyf û zewqa heramî ji me re namênê. Wê Xwedê di firnikê me re derxê. Wê di pozê me re derxê. Û derxistiye jî heyca me jê nîne.